Elend Ebdulwahid yek ji çiyavanên parêzgeha Dihokê ye. Her ji zarokîniya xwe li gundê Binaviyê li devera Berwarî Bala dest bi karê çiyavaniyê kiriye. Bi şêweyeke fermî bo maweyê pênc sala ye bûye çiyavan û kempîna encam bidet. Dizanît serederiyê digel sirûştî û giyaneweran biket. Digel grûpê Offroad yê Dihokê li Çiyayê Gare kempînek encam da. Bo her haletekê neçaverê kirî. Offroad bo rizgarkirina trombêlên mîna asê di befrê re. Grûpê kempînê bo rizgarkirina ew kesên di nava wan trombêlan de. Çunke hemî pêdawîstî digel in. Harîkariyê ya me li destpêkê xizmet kirine ya yekê bo sirûştê Kurdistanê ya duwê bo her kesekî ku bête çiyay mînte asê we grûpê Offroad Duhok ku harîkariya wan bikên trombêlêt wan bîne derî we grûpê Kempîngên Kurdistan ku eger çi pêdawîstî gel nebûn û çi rêk lê hatine girtin û gelek bi zehmet bû bi zivirine malê dixwe em te amade ne yanî ku cihê wan bo dabîn keyn cihê xewa wan heta Layanên peywendîdar ku tesarufê dikin, tên rêkê bo ve dikin, tên hawkariya me tête kirin. Grûpê Offroad Duhok li cihên geştyarî şiyanên xwe bi trombêlên xwe dene diyar kirin. Xweşiyê bi xwe jê dibînin. Ev grûpe zorbeya caran di werzê zivistanê de taybet li Çiyayê Gare Di amadebaşiyê de ne bi şev û roj digel rêveberiyên hikûmî bo vekirina rêkan û rizgarkirina xelkî. Hedefa me ew bû ku em grûpek bîn harîkariya xelkî bikin û cihê xwe yê geştyarî wekî Çiyayê Garey bo xelkekî bidene niyasîn. Çê dibit hemî Xelkê Duhokê bizanîtin ku kes neçiya bête Çiyayê Garê. Piştî ev grûpa me damezrandî xelkekê zor qesda Çiyayê Garê diket bo geşt û guzarê. Li Kelar jî grûpeke gencan yê offroadê heye. Hemî li pêşesaziya Kelar kar dikin. Destkarî di trombêlên xwe de kirîne. Bo xweşî li ser rîbarî Sîrwan çend livînên serencrakêş encam didin. Çend seyarekman çak کردووە بۆ خۆشی خۆمان هەینی تێن بۆ ئێراکە دەستکاری سەیارەکانمان کردووە تایەمان لێ بەساوە تایەمان دەرکردووە مەکینە و گێڕیمان گۆڕیوە بە دەست خۆمان هەموومان لە سناعە ئیشەکەین پەیوەندیش ئەکەین بە جەماعەت هەڵەبجەوە ئەوان یەن بۆ لای ئێمە ئێمە ڕۆیشتین بۆ ئەوێ ئێمە وەکو گروپی کەلار ئەڕۆین سەردانی هەڵەبجە ئەکەین ڕۆیشتینەتە سیتەک ڕۆیشتنەتە هەڵەبجە لە شارەزوورەوە هاتنێ ئێمە دەڕۆین. Grûpê Offroad Duhok li sala 2013 hatiye damezrandin. Niha ji deh şofêran pêk têt. Li sala 2019 grûpê Offroad Duhok li ser astê welatên Îran, Iraq, Tirkiye di perîkareka offroadê ya nîvdewletî de li Hacî Umran beşdar bûn û şiyan pila êkê dest xwe ve bînin. Hûner Reşîd, Rûdaw, Çiyayê Gare.